Ax le birayê, tu gula şêxanî birayê, piçûkê biranî birayê, xuliyê di şewqanî birayê, welatê xerîbê derdê kûça bê dermanî lo yo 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 ax bê ho yo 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 xeyr ha he ho. Ya cilêtek ji birabîn ez xwe me ber cilê. Yusuf. Bêje xwe. Kaptan kesirî dest pê kir keve yan yan. Mamosta telefon Yani zaten kaptan o. Telefon. Sessiz ama. Sê saat sürüyor. Abi Cemal, hemen telefonu beden kim? Evet. Hemû sessiz kalın. Yalnız ama çalış kabul eder hep. Buna izleyiciyim hepsi. Eyda ser Facebookê dengbêjî bi dengbêja her yukarı sohbetê me yani. Erê. Car mamoste tînin. Kîjan qerarê de? Ser Facebookê. Bunu bi dengbêja hene tav tav. Kîjan grube? Valla eva dengbêj TV heye, Ferzan Beritan heye, Beritan Medya. Dengbêj TV ew ê logo wî zer e. Ha belê. Aha, belki mancı zaten warê dengbêja hebû. E warê dengbêj e. Fatih wana xebatê min û mamoste baya li warda hene. E baş. Baş û mezanî ka yanlış yer nekin nav grubê. Hayraz TV heye, ya me ez zulmê. E tabi mikrofon. Ez jî endamê wan grubanım. Belê belê. Rast. Mikrofon ta pişta te? E. Kaybeke canı bir dam. Keke Necmedin. Can. Mikrofon ta pişta te greday. E. Kaviş ber serbest berdaman day paş pişta. Ben der. Adana Serminleri. Ay saat baş. Nala Hanifi maşallah terakki kiriye. Ya Hanifi pır. Yani Yani xebata wî ya. Zero zeber diza kelam. Belê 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 pir gol xwe dide. Hazırım. Ez var başı. Belê. Hazır. Telefon de vakti ku ev bû qet. Hemen de destê xwe. Çünkü kamera ew dike direkt rat dike ha. Ben kuşları kapat ya. Kayıt. Belê. Belê gundê Alacay civat cemaat oha. Ben durdum zaten. Evet. Kenek. Belê qurban em hatin kekê Necmedîn elhamdülillah wa sobej me re da daye û ji te re bêjim civat cemaat jî hatine li vê derê rûniştine wê bi ser sera serçava hatine. Ez benî bi xêr hatine serçava. We negot tu bi xêr hatî qene ez bêjim yani hûn bi xêr hatine serçava. Gundî Necmedîn im Necmedîn kekê min hêja mamostayê hêja li vê derê yani li nav gund rastî nav dengê xwe bela kiriye. Îja hertim divê civat û cemaetê de xwe sobê dade li derva tedbê bila serma û seqem sir û seqem hebe jî qet nexeme tê li vê derê ji kilaman ji cemaeta xwe re dibêje. Cemaet jî xwe lê digire borkê sebra we jî pê tê yan. Xwedê jê razî be belê. Tu ji cîran Necmetîn. Hem zavayê me ye hem xinamiyê me ye hem cînarê me ye. Erê. Tu bi zavatî jê hez dikî? Hema ji berê de em ji zavatî jî bi cînartî jê hez dikin. Qe ne bi xinam. Dawa dawet dike qasê min fehm kiriye. Belê. Te fehm kir min çi got? Çerek min şêrê. Kuro dawa zewacê dike. Na na da kes wî nastîne. Valla. Wele kes da na. Kal bûye çiye da. Kal bûye. Sade devekî ma li başka. Valla bi vî dengê dikare. İnan kî ji xwe ew ça bêje qîza me ma ji wê derê tî. Hema direkt. Teşekkür. Serçava cemaat jî xêr hatine serçava. Ha yani nebêje tenê di vî gundê de dengbêj Necmedîn heye herkes dengbêj li vê derê. Xwedê qaz û mirîşkê we jî dengbêj. Yani hema wisa ew tebiet bi we re heye. Em navê te ji Hanîfî. Hanîfî jî dengbêjekî baş e, ji xortekî baş e, wek şagirtekî kekê Necmedîn e jî li vê derê. Yani wiha tê li ber çoka wî de rûdinê ji xwe esl û usulê dengbêjiya me yê Serhedê jî wisa bû yani osta hebû û şagirt hebû mesela. Evdalê Zeynikê ev e tradisyona Evdalê Zeynikê ye. Evdal piştî wî işte Ferzê ye. Ferzê Ferzê piştî wî işte Reso ye, Şakiro ye yani her yek wiha silsilekî yê dengbêjiya Evdalê Zeynikê ne, yê tradisyona Evdalê Zeynikê ne. Îja kekê min Necmedîn jî osta ye.